Rêxistin û partî û malbatên şehîda yê ku axa Kurdistanê bi xwîna zarokê xwe av dayîn, lê xuyaya xwîna Kurd erdê Kurdistanê hê têr av venexwariye, hê hacetî şehîdaya ku xwîna wan tê de were rijandin ji bo azad bibe. Belkî gelek hevalên me tişt anîn ser ziman, heta nuqta dawiyê em ê bi yekîtiyê re bin. Ez weke dayikê du şehîda ez dibêjim weke dayikê 11,000 şehîd Rojava de. Tenê em nebin yek mîna Seydayê Cegerxwîn dibêje em ê herin yek bi yek. Lê.